إذا كانت لحماية هذه المناطق اگر درباسبونا پێشمەرگەیان ڕۆژاوای کوردستانی ji bo parastina deverên Kurdan be û li derveyê girê spî bixwazin deverên xwe ji Daişê biparêzin, em nil dijî vê yekê ne. Lê eger ew hêz were bikaranîn ji bo ku biçe girê spî û sulûk û ji wir biçe aliyê Rojhilat û Tirkiye ji hundirê Sûriyê qut bike, kî wê yekê qebûl dike? Bawer nekin ku tu welatiyekî Sûriyê vê yekê qebûl bike heta ku Kurd jî be. Lê gelek tirsa me ji peyedê heye ji ber ku ew sîxurê rejîmê ye. Gelek caran me ji wan re got ku em dixwazin bi hev re dewleteka sivîl ya demokrat û fireh alî ava bikin. Em Sûrî ne û dixwazin li ser vê yekê hevkar bin. Lê çima ew wisa dikin? Dema Kurdên me û bi taybet alîgirên enekesê li başûrê Kurdistanê bi pêşmergeyan re werin perwerdekirin ji bo ku werin deverên xwe biparêzin, çima em li dijî wê yekê derkevin? Daeş weke rejîmê tawanbar e. هەروەها دەربارەی پێشمەرگەین ڕۆژاوای کوردستانی دەژی و دانینا هەماهەنگیە لەگەل وێ فەرمانداری ئارتێشە ئازاد عەقید مازن هەلاق di daxuyaniyeke taybet de ji Rûdawê re ragihand ku ew dikarin hemahengiyê bi her aliyekî re bikin ku şerê Daişê û hikûmeta Sûriyê bike. Dema ku em dibêjin em hemû Sûrî ne, divê em di avakirina welatekî yekgirtî de bi ser bikevin. Nerîna min jî em destên xwe bidin her kesekî ku şerê Daişê rejîmê û grûpên tundrew bike. Kî dibe bila bibe? Li cem me weke heve ya girîng ew e ku şerê Daişê rejîm û tundrewan bikin.